Wezîrê Derve Amerîka bang li Moskô ji bo pabendîbûnê birêkeftina ji navbirina çekên kîmyawî li Sûriyê kir. Rex Tillerson, wezîrê derve Amerîka di Kongrekê Rojnamevanî de li gel hevşanê xwe yê Ercentînî li paytexta Ercentînî ragihand. Ew ji nêzik ve çavdêriya rewşa Sûriyê dikin û dişopînin û bang li Rûsya dikin ji bo pabendîbûnê birêkeftina ji navbirina çekên otonomî li Sûriyê ku li gel Amerîka emze kiribû ve xwendî dikin. Wezîrê Derve Amerîka fikara welatê xwe derbarê zanyariyên raportên taybet bi hebûn û bikarînana çekên kîmyayî li Sûriyê daxuya kirin û tekez kir ku ew rijde li ser vexwendina Rûsyê ji bo pabendîbûnê birêkeftina ji navbirina çekên kîmyawî li Sûriyê. Ji aliyê xwe ve James Mattis, wezîrê berevaniya Amerîkayê di çarçoveya hevdîtinekî de lê gel kenala NBC ya esmanî fikara welatê xwe ragihandibû û gotibû ku eger heye dubare xelkê sivîl bi gaza kilorî li deverên ku şer û pevçûn têde hene bêne armanc kirin. Herwiha Mattis gotibû ku eger heye hêzên deryayî yên Amerîkayê çend mûşekan arastî embarên çekaniyê kîmyayî yê dibin destê rejima Esedê bikin. Vasily Nebenzia, nûnerê Rûsya li neteweyên yekgirtî got ku Rûsya li ser mîkanîzma karê Komîta Vekolînê li çekên kîmyawî razî nabe. Heger destkarî têde nekirin û çend birge têde neyne guhart. Herwiha Vasily daxuya kirin ku welatê wî pêşinyara damezrandina komîteke navdewletî yan nû ji bo vekolînê bikarînana çekên kîmyawî li Sûriyê kir.